Wek tê zanîn di dîroka duê meha Gulanê de meha pênca 2023 hevalekî jin li Başûrê Kurdistanê hate girtin. Yanî ew heval ji ber rewşeke wî nexweşiyê hebû dixwest derbasî Ewropa bê te îlac bike ji bo vê jî nikarîbû derbas bê ji ber hate girtin li Matarê Sileymanî hate girtin ji milê hikûmeta Başûrê Kurdistanê û cîhazê parastinê ê hikûmeta Kurdistanê hate girtin û ser esasê wê teslîmî dewleta Tirkiyê bikin. Yanî guman hene heya niha teslîm bûbê teslîm nebûbê em di wê gumanê de ne. Lê ema guman hene heya niha li cem mîta ye. Yanî em bêjin ne cara yekê ye hikûmeta Başûrê Kurdistanê di xeta îxanetê de dimeşê. Ev dîrokayê tê zanîn ji bo îxanetê taybet ji bo Kurdan. Yanî tim yek deste bi dijminê gelê Kurd re bi hikûmeta faşîst hikûmeta AKP'ê re û em bêjin jî yanî niha ev dem demekî pir hesas bû dema ku heval Ezîma hate girtin demekî ne tenê gelê Kurd cîhan hemî ber bi guhertinê ve bû taybet Rojhilata Navîn ber bi guhertinê ve bû ji ber ku hilbijartin li Bakur û Bakurê Kurdistan û Tirkiyê hebûn ji bo vê jî yanî di vê demê de ev heval dema hate girtin ev jî tê xuyanîkirin îxaneta qete bê carekî din da diyarkirin bi Tirka re dibe yek dest dijminatiya gelê Kurd dike û qaşo ew jî em bêjin ew jî partîkî Kurda ye lê ema ti Kurdîbûn pê re nîne. Di dê xuyanîkirin nû ji hêz û felsefa netewa demokrat hêz û felsefa Rêber Apo ditirsê ji bo yekê jî ji hêz û felsefa jin ditirsê ya ku jin bawerî pê dike bi felsefa Rêber Apo dike ji bo yekê jî li heya gihê ku derê jî heya kîjan astê jî dixwaze ew berxwedaniya ku jin ew tekoşîna ku jin dike asta ku tekoşîna ku jin heya niha daye meşandin em bêjin li Rojhilatê Kurdistanê jî çawa ji bo têlekî porê jinek hate qirkirin giha asta şehadetê. Ji bo vê jî tim hikûmetê desthilatdar dixwazin di serî de jin bêmav bikin, desthilatdariya xwe ser jinê bidin meşandin. Em ji bo vê yekê jî wek helwest nîşan didin, wek hikûmeta AKP'ê em şermezar dikin. Wek jinên hundirûyê Rojava de ku kar û xebat em didin meşandin, em vê hikûmetê şermezar dikin ku ev tişt tê hane, ev bûyera hane kiriye. Û em wek jin jî dibêjin em ne tenê jin li Rojava em bêjin em van dikin hemî jin jinên hundirûyê saziya de û hemî jinên tevgerên cîhanê ku em bibin yek dest, yek rih em bixwazin em mesîrê vê hevalê nas bikin ew heval li ku derê ye. Di serî de wekî dayikekê ez dibêjim em îxaneta qedebê şermezar dikin. Ji xwe îxanetakê tê meşandin, bi salên dirêj tê meşandin ne nû ye. Ji xwe dema dawî de îxanetek hat meşandin di şexsê heval Ezîme de, jinekî siyasetmedar, jinekî tekoşer, jinekî xebatkar û ji me re wekî pêşengekî pir bi wate. Dema ku li Hewrêrê hate biçavkirin ji aliyê qedebê de ji xwe em vê şermezar dikin. Hevala Ezîme hevalekî nexweş bû, xwestikî tedawiya xwe bike, berê wê li Ewropa bû. Ema mixabin dîsa kinê qedebê îxaneta xwe dubare kir. Ew heval hate binçavkirin ji aliyê qedebê ve û heta ana jî em nizanin ew heval li kû derê ye. Gelo radestî hikûmeta Iraqê kiriye, radestî dewleta Tirkî kiriye yan jê jî li cem wan hatiye binçavkirin. Bi rastî jî em vê îxanetê, em vê rûreşiyê jî em şermezar dikin. Bi dehê caran qedebê ev nêzîkatî hatiye kirin. Êdî asta xiyanetê rastî jî derbas kirî. Ne tenê îxanetê dike, êdî rû bi rû dijminayiya me dike. Bi dehên caran zarokê me hatine binçavkirin ji aliyê qedebê ve, bi dehên caran zarokê me gihiştin asta şehadetê. Êdî rastî jî em hesabnî pir giran jî dixwazin ji vê nêzîkatiyê ku tê meşandin. Bi rastî jî em wekî dayik em bi vê îxanetê pir diêşin. Heger ji destê dijmin ba belkî ev êşehanî pir me nekişanda. Ama ji destê qedebê îxanetek tê meşandin. Em bi îxanetê bi derba îxanetê pir diêşin. Em dixwazin em mesîrê vê hevalê nas bikin. Hevala me Ezîme bê çawa hatî binçavkirin, gelo li kû de keyê. Em dixwazin bê eşkerekirin. Yanî qedebê îxaneta xwe dide meşandin ama îxaneta xwe jî vedişêre. Ji xwe îxanet nayê veşartin. Me got jî bi demên dirêj jî salên dirêj jî ev îxanet tê meşandin. Ama gelo heta kengî wê vê nêzîkatiyê bide meşandin. Em ê rê nedin ti kesa ku bazaran li ser hevalê me bidin meşandin, bazaran li ser zarokê me bidin meşandin, destekê bidin dewleta Tirk yan bidin kîjan alî be em ê rê nedin van kesan ku bazaran bidin meşandin.